Berdevkê şanda Talîban li Qatarê dibêje nêzik maye ku ew li ser rekeftinekê li hev bikin di Afganistanê de. Her wiha wî got bi rekeftinê vê hêzên Amerîkî ji Afganistanê vekişin û di şûna wê de jî Talîban êdî venegere Afganistanê. Li gor rekeftinê hêzên Amerîkî di nav du salan de ji Afganistanê vekişin. Lê li Washington General Joseph Dunford dibêje hê zû ye ku wan behsa vekişandinê bikin. Li li Washington General Joseph Dunford dibêje hê zû ye ku wan behsa vekişandinê bikin. Bêguman dê şert û mercên bi rêkeftinê re biguhere. Lê ez bawer im divê em ê binirxînin. Paşî vê ez dikarim ji Wezîrê Berevaniyê Mark Esper re şîretê bikim. Di heman demî de karbidestên Afxanistanê roja Sêşemê gotin ku milîtanên Talîban li bajarê Heratê de herî kêmî 14 milîtanên bi girêdayê hikûmeta Afxanistanê kuştine û ev kuştin wekî bûyerên din di dema danûstandinên aştî de pêk hatiye. Di vê rewşa îro de ku tundûtîjî çêdibe, ez bawer im ku pêwîstiya me û xelkê Efxanistanê bi piştgiriyê heye. Ji ber vê jî hêzên me îro li Efxanistanê ne. Talîbanê di navbera 1996 û 2001an de Efxanistan bi rê ve birûbû heta ku Amerîka vê ji desthilatdariyê rakir. Piraniya xelkê Efxanistanê tirsin ku ger hêzên Amerîkî ji wir vekişe wê tundûtûjî di welatê de zêde be. Jinên Efxanistanê jî tirsin ku mafê wan ya perwerdehî, karkirin û azadiya wan were qedexekirin. Niha Talîban li dijî jin û pêşkeftinên wan in. Ger ew di rêkeftinekê de jin û pêşkeftinên wan qebûl bikin ev e pir baş be. Lê ger rêkeftinek bê mafê jinê çêbibe ev e ne baş be. Berpirsên Talîbanê heta niha guftugoyan bi hikûmeta Afxanistanê de red kirine ku wê wekî bindestê Amerîka dibînin. Li karbidestekî Amerîkî dibêje guftugoyan di nav Talîban û hikûmeta Afxanî de girîng e ji bo çareseriyekî mayînde. Serokê Afxanistanê Eşref Xanî dibêje ew ê guftugoyekî bihêz pêk bîne. Talîban jî beşeke vî welatî ye, lê ew nikarin di siberoja welat de bi biryar bin. Hilbijartin mafê gelê Afxanistanê ye û divê ew bikaribin hikûmeta xwe hilbijêrin. Karbidestên Amerîkî hevî dikin ku wan bi Talîbanê re beriya hilbijartina Afxanistanê ya di meha Îlonê de li ser rekeftinekî li hev bikin.